ülkemizin ve milletimizin meseleleridir. Bala Türkiye li ser Amerika'ya. Nezîkî sê mehê ku Serokê Amerîkayê Joe Biden li gel ekîba xwe dest bi karê xwe kir. Lê heta niha jî li gel Serokkomarên Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan hevdîtinek nehatiye çêkirin. Tirkiye ana çavreye ku Biden û Erdoğan hevdîtinekê pêk bînin. Ev rewş di nav rewşenbîr û pisporên dîplomatîk de jî di nêzva têne şopandin. Li gorî pisporan Tirkiye li ser berdewamiya Trump têkilî durist kiriye. Lê ew têkiliyan hê nequlupîne ser rêveberiya nû ya Biden. Vê yekê Profesör Doktor Oktay wiha tîne ziman. Türkiye-Amerikan ilişkilerine baktığımızda Dema em li têkeliyên Tirkiye û Amerîkayê temaşa dikin dibînin ku hê li ser şiklê têkeliyên Trump berdewam dike. Pêwîst e ev e bigorin bo ser têkeliyên Biden. Lê ya rast piştî hatina Biden hin tişt goriyan. Wek çoyîna Wezîrê Aboriyê Berat, dîsa gorandina Serokê Banka Merkezî. Li gorî Profesör Doktor Oktay, Amerika ji bo Tirkiye, Tirkiye jî ji bo Amerîkayê zor giring e. Ew bawer e ku di dahatiyeka nêz de wê têkiliyên Tirkiye û Amerîkayê pêşkevin. Türkiye Biden'la Ez bawer dikim di navbera Tirkiye û Biden de di demekî kêm de hevkariyeka stratejîk bê çêkirin. Ji bo Tirkiye Amerîka zor giring e. Lê ji bo Amerîka jî Tirkiye hevparekê stratejîk e. Tirkiye helwesta Amerîkaya ya ku li ser Sûriye birêva dibe jî di nêzva dişopîne. Li gorî pisporan Tirkiye naxwaze ku li Sûriye şerek bê meşandin. Şarezayên polîtikayên deriyê Sasamê Muhammed Işık radigihîne ku Tirkiye dixwaze li gel Amerîkayê di vî alî de bi hevkarî kar bike. Amerika'da yönetim değiştikten sonra Piştî ku rêveberiya Amerîkaya nû hate serkar, li Tirkiye jî hin xebatên nû dest pê kirin. Ez bawerim di mesela Sûriyê de Tirkiye wê li gel Amerîkayê hin danûstandinan bike. Li hevkirina Tirkiye û Amerîka hem ji bo Tirkiye hem jî bo gelê herêmê giring e. Siyaseta Biden wê rengê siyaseta Tirkiye jî diyar bike. Têkiliyên Tirkiye û Amerîkayê dê ber bi kî derêva biçin? Ev pirs him di serê rayedarên Tirkiyeyê de û him jî di vêna gelên Tirkiyeyê de hê şiklekî zelal çênekiriye. Zor kes radigihînin ku heta hevdîtinek di navbera Biden û Erdoğan da çênebe ev pirsî wê bidome. Eyüp Demir, Denge Amerika, Ankara.